Belê temaşevanên hêja vê heftê ji wek ekîba tiştanok me raşte tûrikê xwe me diyariyê xwe xistê me berê xwe da stirîlê gundê Apê Mûsa. Me tiştanokê xwe zûgotinokê xwe ji bona wan amade kirî ka werin em bi hevdû bername xwe bişopînin. Merheba serçava. Tu çay tu baş î? Canê te sax be spas em baş in. Hûn çawa nin? Gelekî spas. Pirsa min tê, Apê Mûsa di kîjan salî de jiyana xwe ji dest daye? A 1094, 1099, 1092, 1093. Not û du dad e. Belê saet xweş. Û tiştanokek min heye, ne pirtûk heye ne xwandin. Mîna melê sibehê veya çi ye gelo? Û zû gotinokek min heye, rovî rêbezî zîlê rêbezî, rovî rêbezî zîlê rêbezî. Nizanim wilo. Veya zû gotinok e. Rovî rêbezî zîlê rêbezî. Wala ez vê nizanim. Na. Pirsa min tê. Apê Mûsa ji kîjan gundê Mêrdînê ye? Hê Şeriyê, Marîna, Zorava, Stilîlê. Stilîlê, bekanî Stilîlê ye, tirba Stilîlê. Spas, mala te ava. Tiştanokek min heye, ne pirtûk heye, ne xwandin mîna melê sibehê veya çi ye? Herî dawî zûgotinokek min heye, rovî rê bezî, zîlê rê bezî, rovî rê bezî, zîlê rê bezî. Rovî rê dibezî, zîlî, zîlê adeteke û zîlê. Rovî rê dibezî, zîlî rê dibezî. Wilo. Rovî rovî rê dibezî, zîlî rê dibezî. Rovî rê dibezî, zîlî rê dibezî. Pirsa min tê. Dema tu li saetê binere, pênc li kîjan aliyê ye? Tê li kîjan alî binere? Dema tu li saetê binhere, pênc li kîjan aliyê ye? A çep, B rast, C jêr, D jor. Jorê. Na jêr. Çep, rast, jêr û jor. Dema ku tu saetê binere. Rast. Belê, saet xweş. Û herî dawî tiştanokek min heye. Ne pirtûk heye, ne xwandin. Mîna meleyê sibehê veya tiştanok e. Ne pirtûk heye, ne xwandin. Mîna meleyê sibehê veya çi ye? Ya xwedê ez. Sibeha zû radibe û herî dawî zû gotinokek min heye. Rovî rê bezî zîlê rê bezî rovî rê bezî zîlê rê bezî rovî rê bezî zîlê rê bezî. Sê cara bêje. Ya xwedê. Bile zor. Tu bêje. Xwedê sa bêje pêş. Rovî rê bezî zîlê rê bezî. Rovî zî rê bezî zîlê. Rovî rê bezî zîlê rê bezî. Rovî zî bez rê bezî. Allah xwedê nizanim. Rovî rê bezî. Rovî rê bezî. Zîlê rê bezî. Zîlê rê bezî. Ya xwedê he anwar. Pirsa min tê kîjan ji yên din cuda ye? Yanî kîjan jê ji ê dinê cuda ye ne wek wê ye. A holik, B kepir, C hewş, D kolik. Hewş e. Her bijî, saet xweş, hewş e. Û tiştanokek min heye, ne pirtûk heye, ne xwandin. Mîna meleyê sibehê ye. Veya çi ye gelo? Herî dawî zû gotinokek min heye. Rovî rê bezî zîlê rê bezî. Rovî rê bezî zîlê rê bezî. Tê mîna min bêjî. Xwedê ez nizanim êna. Rovî rê bezî zîlê rê bezî. Rovî zêr ber. Rovî rê bezî. Robezî. Zîlê rê bezî. Zîlê rê bezî. Pirsa min tê. Hûn her du jî karin bersiv bidin. Mirov bi wateya peyvekê nizanibe. Mirov li kî janê dinere? A. Pirtûk B. Lênûsk C. Pênûs D. Ferheng. Ferheng. Saet xweş. Û tiştanokek min heye. Tiştanoka min ev e. Ne pirtûk heye ne xwandin. Mîna meleyê sibê heye veya çi ye? Herî dawî zigotinokek min heye. Rovî rê bezî zîlê rê bezî rovî rê bezî zîlê rê bezî. Rovî rê bezî zîlê rê bezî. Erê sê cara. Rovî rê bezî zîlê rê bezî. Rovî rê bezî zîlê rê bezî. Pirsa min tê. Apê Mûsa ji kîjan gundê Mêrdînê ye? A. Hêşeriyê B. Marîna C. Zorava D. Stilîlê. Ne Silîlê zivingî de Silîlê yaşamıştı bu ji virê yanî. Ji vir Zivingê jiyan kiriye. Na na zivingî hestî zivingî li Silîlê yaşamıştı bu. Li vê derê jiyan kiriye. Erê. Êdî Stilîlê tê hesib. Erê tê Silîlê tê hesib belê. Belê tiştanokek min heye. Ne pirtûk heye ne xwandin. Mîna meleyê sibê heye veya çi ye? Zûgotinokek min heye, rovî rê bezî, zîlê rê bezî, rovî rê bezî, zîlê rê bezî. Rodî rodî zî bezî. Te qala din jî ev avêt min bi ser tişt din jî. Rovî rê bezî, zîlê rê bezî. Rovî lê bezî, zîlê zê bezî. Rovî rê bezî, zîlê rê bezî. Rovî lê bezî, zîlê lê bezî. Spas, saxbin malîya we. Apê Mûsa di kîjan salê de jiyana xwe ji dest daye? A 1904, A 1909, A C 1992, 993. 999. Dudu. Dudu ye. Rast. Pirsek min dinê tê, ne pirtûk heye ne xwandin mîna meleyê sibehê ye. Ev çi ye? Herî dawî zû gotinokek min heye. Rovî rê bezî zîlê rê bezî, rovî rê bezî zîlê rê bezî. Ya vanê wina ez kutan welleh nizanim. Ya de ka bêje rovî rê bezî zîlê rê bezî. Çi çi ya? Veya zû gotinok e tê wek min bêje. Ji bona ziman pêş keve. Ve tamam de Rovî rê bezî rovî rê bijî zîlê rê bezî. zîlê rê bezî. Welleh nizanim. Pirsa min tê. Mirov bi wateya peyvekê nizanibe. Mirov li kîjanî dinere? A. Pirtûk B. Lênûsk C. Pênûs D. Ferheng. Wallahî ez. Ku mesela em dibêjin ya bi kurdî an jî bi tirkî ez vê hevokê nizanim. Ez li kî derê binerim ji bona ku tu mere pê derxîne wateya wê. Hero lê qarşî xwe dipirsi. Na mere te dî pirtûkên wan jî hene ya. Pirtûkê wan. Erê ja te dî navekî wan din heye. Yek jê lênûsk, pênûs, ferheng û pirtûk. Pirtûk e. Ne pirtûk e. Tamam ez ê pirsekî din bikim. Ne pirtûk heye ne xwandin. Mîna meleyê sibehê ye. Yani ne kîtaba wî heye ne xwandina wî heye. Wek meleyê sibehê ye. Her sibeh radibe azan dide. Çi ye gelo? Yani zlavkên ha bêjim terz wê çêbe bi me heşa. Navê heywanekî. Ê ker heşa. Ew e. Na ne ker e. Hesiba o zaman çûk e. Herî dawî zû gotinokek min heye, Rovî rê bezî, zîlê rê bezî, rovî rê bezî, zîlê rê bezî. Tu karî bêje? Walla nikarim bêjim. Qusûrê ne ne. Tamam spas. Maliya ve xewet be. Dema tu li saetê biniheri 5 li kîjan aliyê ye? A çep, B rast, C jêr, D jor. Dema tu li saetê binere 5 li kîjan aliyê ye? Sanki ava li saeta xwe dinere. Destê rastê, destê rastê. Ev jî ji ber e. Belê. Û tiştanokek min heye. Ne pirtûk heye ne xwandin. Mîna meleyê sibehê ye. Herî dawî zû gotinokek min heye. Rovî rê bezî zîlê rê bezî rovî rê bezî zîlê rê bezî. Te karî bêje? Ez ku xela Rovî rê bezî zîlê rê bezî. Rovî rê bezî û zîlê ro bezî. Rê bezî. Erê sê cara? Ya ya min dirba çê nabe. Na ji bo tu xwe şaş bike. Wisa nabe. Rovî rê bezî, zîlê rê bezî, rovî rê bezî, zîlê rê bezî. Belê pirsa min tê kîjan ji yên din cuda ye? A holik, B kepir, C hewş, D kolik. Hewş. Belê saet xweş û tiştanokek min heye. Ne pirtûk heye ne xwandin mîna meleyê sibehê ye. Çi ye ve gelo? Ne pirtûk heye. Nexwandin mîna melekê sibehê ye. Erê wek meleyê sibehê ama te dî ne meleyê. Herî dawî zû gotinokek min heye. Rovî rê bezî zîlê rê bezî rovî rê bezî zîlê rê bezî rovî rê bezî zîlê rê bezî sê cara tê bêjin. Rovî rê bezî rovê rî bez dikar dîs bêje. Rovî rê bezî zîlê rê bezî. Rovî rê bezî zîlê rê bezî rovî rê bezî zîlê rê bezî. Pirsa min tê, Apê Mûsa ji kîjan gundê Mêrdînê ye? A. Hêşeriyê B. Marîna C. Zorava D. Stilîlê. Zivingê ye. Zorava, Marîna, Hêşeriyê û Stilîlê. Ana Stilîlê. Ji Stilîlê ye. Belê. Serçavan. Û herî dawî tiştanokek min heye. Pirtûk heye, ne pirtûk heye, ne xwandin. Mîna meleyê sibehê veya çi ye gelo? Herî dawî zû gotinokek min heye. Rovî rê bezî zîlê rê bezî rovî rê bezî zîlê rê bezî rovî rê bezî zîlê rê bezî tê sê cara bêje. Ê wele ez Rovî rê bezî zîlê bezî rovî ro bezî zîlê bezî rovî ro bezî zîlê bezî. Pirsa min tê dema tu li saetê binere pênc li kîjan aliyê ye? A çep B rast C jêr D jor. Pênc li Aliyê rastê jêr e. Belê saet xweş. Û tiştanokek min heye ne pirtûk heye ne xwandin mîna meleyê sibehê ye. Vêya çi ye? Bandana meleyê sibehê? Wek meleyê sibehê ye. Meleyê sibehê nizan nemazan vê çi ye. Ne pirtûk heye ne xwandin mîna meleyê sibehê wek meleyê sibehê ye. Radibe ê maliya ê yextiyar heme radibin û gora saeta melê Azan dide. Azan dide û mêja xwe dikin. Ma her kes azan na. Bele. Û tiştanokek min zû gotinokek min heye rovî rê bezî zîlê rê bezî rovî rê bezî zîlê rê bezî tê sê cara bêje. Rovî bezî şînî zîlê rê bezî rovî rê bezî zîlê rê bezî. Merheba. Merheba Alan. Tu çawa ye? Baş e canê we sax be. Satir tu çima min anere? Belê. Neverin min anere. Çima? Çima? Tamam. Pirsa min tê. Kîjan ji yên din cuda ye? Yani kîjan ji yê din farklı ye, cuda ye. A holik, B kepir, C hewş, D kolik. Hewş. Saet xweş, her bijî ji te re. Û tiştanokek min heye. Ne pirtûk heye, ne xwandin mîna meleyê sibehê ye. Çi ye vêya? Wallah ez xwe zanim, ev wêna nizanim. Ne pirtûk heye, ne xwandin. Wek meleyê sibehê her sibe radibe, azan dide û dengekî wî nexweş heye. Heywan kûçik e kûçik. Azan dide. Azan dide. Azan dide meleyê ma. Meleyê mele. Tamam bira mele be. Ne meley de bira mele be. Bise zu gotinokek min jî heye. Rovî rê bezî zîlê rê bezî rovî rê bezî zîlê rê bezî rovî rê bezî zîlê rê bezî tê wek min bêje. Walla nizanim. Tamam spas sav im ala tava. Pirsa min tê, mirov bi wateya peyvekê nizanibe, mirov li kîjanê dinere? A. Pirtûk B. Lênûsk C. Pênûs D. Ferheng. Pênûs. Pênûs na, qelem e. Na, pirtûk jî. Pirtûk. Tiştanokek min jî heye. Ne pirtûk heye ne xwandin. Mîna meleyê sibehê ye. Veya çi ye? Ev tiştanok e. Û herî dawî zû gotinokek min heye. Rovî rê bezî zîlê rê bezî rovî rê bezî zîlê rê bezî dikar sê cara bêje. Rovî rê bezî zîlê zê zîlê çi bezî? Zîlê rê bezî. Rovî rê bezî zîlê rê bezî rovî rê bezî zîlê rê bezî rovî rê bezî zîlê rê bezî. Û tiştanokek min heye ne pirtûk heye ne xwandin mîna melê sibehê veya çi ye gelo? Dîk e. Erê her bijî ji te re saet xweş. Kerem ke mala te ava spas. Spas xweş. Ene me got dîk e. Belê saet xweş. Kerem ke mala te ava spas dikin. Dîk. Her bijî ji we re. Kem kem. Malê ava. Spas. Dengê dîk. Erê her bijî saet xweş. Kerem ke. Malê ava. Dare serçavaratî. Spas. Dîk. Erê her bijî. Saet xweş. Gelekî spas keda we sax be. Malê ava. Dîk. Her bijî ji te re dîk. Kerem ke. Spas. Dîk e. Belê her bijî saet xweş. Kerem ke. Malê ava. Sax be. Dîk. Saet xweş. Xelata me ji bo te. Malê ava. Spas. Dîk e wa. Saet xweş. Kerem ke. Malê ava. Sax be. Spas. Belê temaşevanên hêja vê heftê jî me gotibû em li gundê Apê Mûsa Stilîlê nin. Me tiştanokê xwe, pirsên xwe pirsîn, me kêfxweşiyên xwe û kelecanên xwe anîn pêşberî we. Vê heftê jî em hatin dawiya bernama xwe, bimînin xêr û xweşiyê di dem baş.